Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Îro em behsê şirûtî nivêjê bikin. Çi ser me dikeve û çawa em dikarin nivêjê xwe temamî bikin û baştirî bikin. Çawa em dikarin nêzîktir bin ji Allah subhanehu ve teala. Çawa em dikarin we îbadetî Allah subhanehu ve teala ser me ferz kirî em temam bînin. Ne hema çawa be zû be û serî be û xema jê xelas bim. Na lazim ji dileke pak pak be û lazim ji Qelbeke safî be. Lazim ji dileke pak be, ji ixlas be. Tu kirinekê bikî bila temamî bikî ne hema zû be çawa be were kirin. Na ev îbadet e Allah subhanehu ve teala ser me ferz kiriye lazim temam be. Teyb em dest pê kin. Şurûtê nivêje yek tişt lazim yek misliman be her keseke misliman nivêj li ser wî ferz e ew kesî nivêj nakinî gunehê gelek gunehbar in û heger cihûd kirin û qebûl nekirdin ew kesana ji îslam derdikevin. Heger tembelbûn be Xwedê înşallah jê re efû bike ema gunehê gelek mezin e. Teyib yek tişt îslam duayî tişt nîyît nîyet. Niyetî xwe em bînin niyetê me cê we ku dere li dil e ne ser ziman e. Yani nehewzî lazim herî bêjî Allahu Ekber ya Rabbî min niyet kiriye çar rekatî nîvroz lazim bikim. Na. Xelas niyet cê we li dil e ne li bi ziman e. Sê tişt aqil lazim aqil wî hebe mêjî wî hebe ne dîn be ne şêt be ne budele be. Çar temeyyiz tişta ji hev derxîne lazim Yani dikar bi tişta ji hev derxîne ne du salî be sê salî be na. Haga hene xelk jî emrî wan 70 sal e mêjî wan çû nema tişta ji hev derxîn ew ser wan nakeve heger aqilê wî çû xelas. Î pênca taharet be lazim destmêj bî lazim ne necase be ser te lazim ne ser cenebê bî eva î şeşa lazim pak bî destmêj bî. Û cihekî pak jî lazim ti bikî. Heft weqt dem yanî naka li cem min wextî yan demî nivêjî nîvro e ez lazim nivêjî nîvro bikim ne esir nîvro bikim. Eger tu musafir bî ev tişteke dîn e em ê werin înşallah. Bes lazim wextê xwe de be. Allah subhanahu wa teala dibêje inne salate kanet alel mu'minîne kitaben mewqûte. Ey yanî nivêj li ser kesî bawermend îmandar ê bi wextê xwe de bi demî xwe de hatî nivîsandin e bi demî xwe. Î î heşta î heşta ewrayê te lazim neyê xiyankirin ewrayê te lazim neyê xiyankirin yanî li bin kovgê te be gava tu nivêj bikî bila nî ser kovkî te neyê xiyankirin û ve dere yanî xwe bisitirîne ne ne yek bê bê qemîs yan bê miltan nivêj bike çê nabe. Lazim yek yanî çiqas dikaribe şerm bike ji Allah subhanehu ve teala. Û îniha li cem me heye lazim roy te roy Kabe be yanî em nikarin piştî xwe bidin li Kabe na hemî misliman yek îtîcah nivêj dikin hemî misliman yek direction nivêj dikin ev jî tewhîd e yani tewhîdê ummet e ino vê dere Allah subhanahu wa teala ser me ferz kiriye em royê xwe bidin royê Kabe na em piştî xwe bidin piştî Kabe tu wekî hûn dibînî Misliman wila ne Misliman tu dibînî yek rast e yek çep e nivêj dike em em olê me oleke tewhîdî ye ava şirûtî nivêjin şata li vîdeoyê pişt be em ser ruknî nivêje em bêjine. Selam aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.